لێگەرنا مام ئارارات بۆ عەدالەتێ و تشتên neênzanîn. Mam Ararat dengekî ku ji aliyê nifşê ciwan be di muzîka Kurdî da pir tê hezkirine. Em wî bi giranî bi sıranên wî yên li ser Cemilayê nas dikin. Ku cenazeyê wê di dema şerrê Xendeka da di Selacê da hatibû veşartin. û bi sıranên wî yên li ser evîn jî ku zarokên birçî. Lêbelê wî vê dawiyê bi daxuyaniyekî ku kir بۆ ڕۆژاوا هەموو کوردان وی ڕاگەهاند ئەس نەخوڵامێ بابێ کەسێ me ئەو دیار کرد ku ew mapên xwe dixwaze. Hin kesan ev daxuyanî wekî ku tenê ji bo pereyan hatiye dayîn nîşandane. Lêbelê pirsgirêk ne li ser pereyan e, ew li ser hewildana PKK ye ku hemî hêzên ku li derveyî pergala wê pêş ve diçin asteng bike û li ser hunerê desteseriyekê ava bike. PKK li Avrupa û Bakurê Kurdistanê desteseriyek mezin bi şêwazên mafyayê ava kiriye. Ne tenê di qada müzik, şanı û filîman da. Lê di heman demê da li ser gelek sendîka û rêxistinên pêşeyî jî rantekî mezin dimeşîne. Yek ji wan ên ku dibin vê desteserkirinê de dixebite Komüzik e. Komüzik ku di sala 1997 da ji hêla PKK ve hatiye damezrandin. Hewil dide ku serdestiya mutlak li ser hunermendan hem li Avrupa û hem jî li Bakurê Kurdistanê ava bike. Komüzik berhemên gelek hunermendan desteser dike. Rê li ber konserên ku bi destûra şeradariyê tên li darxistin digire û van kesan bi eşkereyî wekî dijminên nirxan û şehîdan îlan dike. Bi vî awayî rê li ber afirandina hunerê digire. PKK mîna di siyasetê da di warê çand û hunerê de jî mîna sîstema Biasê serweriya partiyê disepîne. Bi rastî Mem Ararat ne tenê ye ku di vê desteseriya PKK de asê maye. Her kesekî ku fermanên Komüzikê neşopîne û bi serbixwe muzîkê biafirîne wekî dijminê Komüzik tê îlan kirin. Lê Mem Ararat bi wêrekî tevgeriya û dengê xwe bilind kiriye. Mem Ararat pûtek şikand. Lêbelê şikandina pûtekê kiryarekî pir xeternak e. Ji ber vê yekê hin ji wan ji tirsa encamê neyînî bi awayekî nerastserrast piştgirîdan Mem Ararat. Hinên din jî bi eşkereyî dijminatiya xwe li hember Mem nîşadan. Yek ji kesên ku di doza Mem Ararat da beşdar bûn şivanperwer e. Şivan mafxwaziya Mem Ararat a li dijî yekdestdariyê wekî kêşeyekî pereyan pênase kir. Alîgiriya saziyên PKK kir. Lêbelê ew bi xwe li ser mafên berhemên sıranên xwe dijminatiyekî dijwar bi PKK re hebû. û wê demê endamên PKK li ser dîkê êrêşî wî kirin. Tembîra wî di serê wî da şikandin. Jê ragotin şivan perewer. Paşê xêrxwazekê mafên sıranavî kirîn û diyarî wî kirin. Aynur Doğan sıranavî di konserekê da got. Şivan dijminatiya xwe li hemberî wê nîşa da. Lê nihar rabirduya xwe jî bîr kir û hemberî hunermendekî Kurd ku daxwaza mafê xwe dike li kêleka êrişkarên mafyaya PKK cî girt. Daxuyaniya Mem Ararat ez nexulamê babê kesê me. Kiryarek şoreşgeriyê li dijî siyaseta teslîmbûna bizorîya PKK. Hunermend, lîstikvanên şoreşger, pizîşk, nivîskar û ehlê wijdana Kurd divê li kêleka Mem Ararat li dijî vê siyaseta teslîmbûna bidarê zorê û siyaseta hunermendbûna partîzanî rawestin.